Ji ber nedana dermaleyên îsal xwînkarên zanîngeha Duhokê gile û gazinda dikin û dibêjin eger dermale nehê nedan hindek qutabî nikarin dewamê bikin li zanîngehê û dibêjin gelek xwînkar aware ne, divê dermale bihê nedan her çi nebe dê hindek pêdawîstiyê rojane pir kir. Gelek ji wan jî awareyên navê dike xelkê mesela Zimar û Şingal û ev ji derve hatên heke. Ewan jî gelek jî ke ev mixesat ne ji van mixesata bên nikarin dewama xwe jî rêve bibin. Daxwaza me ji hikûmetê heye evan mûçet evan mixesesatên me bidene me. Çunku heke berî du sê saleke ev nedabane me mixesesat me jê nebûn wezî sabit bû yanî ke qeyrane nebû. Bes ev sala qeyrane hey. Û ew jî ev mixesesatê dane me, hacekiş talibî vedikirin. Serokê Lijna Xwendina Bilind û Perwerdê li Parlemanê Kurdistanê xuya dike, egerên nedana dermaleyên xwînkarin bê krîza daraya Herêma Kurdistanê ve girê did. Hîç eger nîn ji bilî ew wez'ê aborî hatiye pêş, egîna ev parên qutabiya çi heyvê wan nayêne fewtadin û û em dê piştgîrî û berdewamiyê de ne çunke ev karê me ye ku qutabî ne wekû çi çînê dîtir in bo dabînkirina mûçe û dermaleyê we yê taybet lê ev e kêşeyeke girêdayî babetê darayî ye û tenê û çi dî dîvra nîne. Di îsal de jimareka xwînkaran ji dervey sinûrê parêzgehê li Zanîngeha Duhokê dewamê dikin. Krîza darayîya Herêma Kurdistanê bûye eger dermaleyên wan yên mehane neyêne dan. Welat Adil, NRT, Duhok.